Ku Edlayê birayê. Edlayê birayê Rafo şikir be Xudan re. Amen. Zev razî me bona vê mecala Xwedê daye me. Min strana xwişka me bihîst. Edlayî tune ser vê dinyayê. Ez dixwazim bêjim wekî ser vê dinyayê edlayê negerin. Xudan got ez edlaya xwe didime we. Ne ku ça dinê dide we lê ez didime. Ew edlaya wî her tiştî zêdetir e û hêsabûna me heta padşatiya esmana de şikir be Xwedê re. Bona vê mecalê wekî Xudan da me em dîsa rastî hev bên şehadetiya xebera Xwedê bêjin bona miletê me, bona her zilamî wekî ku dibîn û temaşvanê me dêna xwe dine wê xeberdana birayê me ji kitêba pîroz dixwînin bona padşatiya esmana şikir be Xwedê re. Ez gelekî ji Xudan razî me bona wê mecalê û silav dikim timam xwişk birayê me wekî der û der û bûne lê dengê Xwedê dibîn îro her kes xemê wan hene, êşê wan hene, kul derdê wan hene, belkî rojî girtine, digirîn hêstira dibarîn çay du birayê me îro gotin wedeyê bê ew hêstira Xudan xaxa soz daye temiz ke lê ser vê dinê cefa û ceribandina Îsa got gelek ceribandin hûn ê bikevine padşatiya esmana şikir be Xudan re. Şikir be bona rehm kerema wî, gelî xwişk û birayê min e şehîd. Şikir be bona wî mecalê wekî Xwedê daye min we em dibihîn dengê mizgîniya Îsa. Îro xemê cimetê bona nexweşiyan, bona xemiyan, lê berî heşt tiştî ez dixwazim gelî xwişk û birayê min em bona rihê xwe xem bikin. Her tiştî de çaxê çar meriya nexweşê xwe hanîn Bihîstin bona Îsa lê çî tune bû ber derî wekî banya nexweşa ber nigê Îsa. Ewana arîk vekir ban jor da danîne ber nigê Îsa, nivîsare wekî Îsa bihariya wan dît, got gunê te bexşandine, li wîna xwe jî hilde here. Şikir be Xudan re. Pêşê afûbûna guna, pêşê bexşandina guna, bona pîroziya Îsa ku daye me, bona ew kincê spî wekî ewî daye me em xweyî kin, issa jî edlaya Xwedê, pîroziya Xwedê bê kîjanê ku kes Xudan nabîne. Şikir be Padşa esman re, şikir be bona navê Îsa re bona vê mecalê de. Ez hev dîsa dikarim şikiriyê bime Xudan, ez teva min jî dua dikir, pesnê Xuda dida, razî me, ez we nabînim, hûn min nabînin, ez xemê we nizanê, hûn nizanê de çi ez difikirim, lê Xudan haş pê heye. Xuliqdarê me dizanê berî xwestina me çi me lazim e, şikir be Xudan re. Îsa got, Du merî, sê merî, kî derê to bin, wekî bi navê min bixwazin heta na we nexwestiye bi navê min bixwazin hûn ê bistînin. Em ber meriya te nabin, em ber padişê vê dinê te nabin, em ber Xwedayê xwe, Xuliqdarê xwe ku erd û esman xuliqandiye û bona hezkirina xwe kurê xwe daye, ew kerem ji me re kiriye wekî em heta hetayî bijîn û nemirinê de paça şikir be Xudan re. Gelî xwişk birayê min ê şîrîn ez cîkî dixwazim kitêba pîroz bixwînim, gele bira îro xwendin kitêba pîroz Eyantiyê serê sisiya xebera hefta de ya heşta nivîsar e. Mîlaketê civîna Fîladelfyayê re binivîse û bêje, Ew ê pîroz, ew ê rast ha dibêje. Ew ê ku xweyê kilîta Dawid e, ku vedike tu kes nikarê dade û dadide tu kes nikarê veke. Ez haş kirê te heme. Şikir be Xudan xweyê me re. Xwedê dibêje, xebera Xwedê dibêje, dibêje bijmîze civîna re îlo gelek ji civîna to bûne, xebera Xwedê dibîn. Ez haş kirê we heme. Gelî xwişk birayê min hezkirî. Kirê me, emelê me kes haş pê tune. Xudan xuliqdarê me dibêje ez haş kirê te heme. Va min derîk vekiriye daniye ber te tu kes nikarê dade. Ez zanim ku qewata te hinekî heye û te gotinê min xayî kirin navê min înkar nekir. Şikir be Xudan re. Şikir be ram kerema Îsa re. Xudanê me, xweyê me, haş emelê me û kirê me heye. Îro birayê me nava xeberdana xwe de gelek hene bona tobekirinê dua dikin. Belkî birayê me yê Rafo got yek paş da civînê de rûniştibû salekî dua dikir lê salek derbas bû Xwedê cewabê derkeve saleke ez duayê te dibihîm. Çaxê Dawid Daniel dua dikir 21 roja Xwedê Daniel ra jî got Daniel ew roja te dilê xwe da danî wekî gazînikê ew ê rojê de ez dengê te dibihîm. Xwedê dengê dilê zarê xwe dibihî. Xwedê dengê dila dibihî kê bi dil gazî Xwedan dike. Îsa got wekî hûn herkes her dilê xwe, hemû hizkirina xwe, hemû xwestina xwe hiş Xwedan Xwedayê xwe kin û yê ku gazî min ke yê bi ber bi min were ez wana dûrî xwe nayxim. Şikir be bona ran kerema Îsa. Ez dekem dixwazim ev ê xeberê bixûnim xebera Xwedê ez haj kirê te heme. Gelî dayika, gelî xwişk bira, Xudan xayê me ku em xuliqandine, ku di berî 2000 sal pêş de kurê xwe Golgotayê xaç kir, yanê da kuştinê yanê xûn rêt, wekî ez û te bêne afûkirina bexşandina guna bistînin. 2000 sal pêş de hê em tune bûn, Xwedê ew kerem kiriye, ew rehm kiriye, lê îro ew deng careke din dibêje wekî ez haş kirê te heme, berçavê Xwedê tiştekî veşartî tune. Kurê avî çaxê dûrî mala bavê xwe ket, gelek xerc kir hebûna bavê xwe, gelek tengasiya re derbas bû, lê rojekî fikra wî Xwedê vekir wekî ez vira birça dimirim, ez rabim herim ber esmên, ber bavê xwe bêjim min guneh kir ber te. Xwedê gelî xwişk bira bavê wî qebûl kir. Negot te çima xerc kiriye, negot te çi kiriye tew qerê hebûna bavê xwe ku da de, çimku hebûn Xwedê daye me. Xwedê ev ram kerem daye me. Xwedê ev hewa daye em dikişînin. Îro ev nexweşî gelek ser vê dinê cimetê dirtisîne, cimet dikevne malê xwe dadidin derê xwe, yanê pîna dadine ber derê xwe, devê xwe wekî nexweş nekevin. Lê xûna Îsa qewat e, birînê Îsa qewat in îro min û we xweyî ke wê ji nexweşiya wekî ser topa dinê bê îzna emrê Xwedê hatiye dayînê. Çimku bê Xwedê dar jî çilo nabe, bê dirê mûrmûr jî divê Xweda ji berê mezinê me digotin. Xwedê xweşêniya mûriyê gudar e. Xwedê dibihî gelî xwişk birayê min e hezkirî Ez dixwazim ber dilê we bi pê xebera Xwedê wekî em bihar kine û deriyê Xwedê me re vekiriye qewata kesî tune dadin. Îro gelek dikan hatine dadanê, gelek aeroport hatine dadanê, welat têne dadanê, lê ew derê esmên Xwedê got, Îsa got ez im derî, ez im rê, ez im emir, ewî derî kes nikarê dadê, qewata wan tune, çi bi Xwedê kurê xwe bi qewata mirina rabûna miriya ew derê esmên vekir, îro kêleka bav xwe de rûnişte, ew dibî dengê zarê xwe, ew dibî zarêna dilê zarê xwe, ew dibî ew kurmancê kurdê ku têne birînê û zêrandinê wekî zare zara wan e, ew dengê wan zarêna dibî û rehma xwe dike, şikir be Xwedê re, gumana me ser kerema Îsa. Gelo xwişk birayê min Îro topa dinê de der û der û bûne gelek hatine zêrandinê lê ez şikiriyê didime Îsa. Weke ew ceribandin û cefa bona miletê me hene. Belkî weke ew ceribandin tinen rana me Îsa nas nekira. Lê îro ev mecal Xwedê daye weke em malê xwe de rê Xwedê bigerin. Heke em bikevin çax Îsa got derê xwe dade oda xwe de û derê berê xwe bide Xudan xweyê xwe ku nayê dîtinê eşkere wê cihava te bide. Şikir be Xudan re. Xwazim şehadetîkî bidim bona navê Îsa, bona pesnê Îsa dayînê xwişka ke xwişka min nexweş bû ço ser bijîşk bijîşka gotê de qolayî bû gelek cefa dît gelek sê çar meha diço dihat analîzê xwe didan û birayê min gelek hebûn xerc kir pere xerc kir Profesor ser dihanîn li rojkî gote xwişka min got hêlo got nexweşa te ya nav heram e. Nexweşa te bijîşka gote here mal. Xwişka min teze ber bi Îsa hatibû ew ji du sal bû tobe kiribû. Dibê erê ez ê herim lê Xwedê min heye. Ez ê herim bêjme Xwedê hat tema teva zarê xwe, teva malxê xwe, teva civînê dua kirin. Xwedê kereme xwe te mezin kir. Bijîşka gotibû du meha te na zêde najî. Eva nehe sal e dijî gelî xwişk bira şikiriyê dide Xwedê. Me wê rojê gotê de min got hêlo tu gelek şehadetiyê bidî got dewsa min dikarî bêjî ez hinekî şerm dikim pê onlinê bêjim lê ez şikiriyê dime Xwedê şerman bona dayîna. Şehadetiyê tune ez êzdikî hinekî nikarim bixwînim, xwendinê nizanê de. Şikir be Xwedê re. Heta îro jî xwişka me eva sala deha ye dijî, ew nexweşa nexweşê wekî digotin du meha zêde emir nake nav heram e. Mîrê cin ew dengê kêlekî gelî xwişk birayê min, ew fikrê ku cin mîrê cin dijminê we pêş de dîne guh nedinê de. Îsa got bihariya xwe min bînin. Çimku ez ku bim hûn ê wira bin. Qe gelo bûye wekî yek ber bi Îsa bê û Îsa dengê wan nebî. Nexweşê miriyê çal roja ewan xwişka gelek carî Îsa mala xwe de qebîl kiribû. Meryemê, Martayê Xudan hijwan dikir, Xudan mala wan de hêsa dibû, Xudan nan dixwar ser sifra wana, lê du roj sê roja dûrî wan ketibû, lê çaxê birê wana mir, ewana cihab kir, got, Îsa, ewê tu ku hiş pê dikî, nexweş e, ber mirinê ye. Heta Îsa xwe egle kir, gote şagirtê xwe, Ew rind e wekî ez tewe me. Hê xwe egle kir, wekî bihar kir hikmê wî ne ku tenê ser nexweşî heye, ne ku ser koronavîrusê tenê heye, ne ku ser ya nav heram heye, hikmê Îsa ser mirinê heye. Miriyê çar roja xaxa birê xwe çel kirin, kevir danîne ser. Îsa çaxê tewana xeber da, wira serê 11 Yohena de dinivîse, dibêje, Dibê ewî kevirî rakin. Çimku ez te em dikarin rakin, em gerekî rakin. Lê kevir ewna xaxa danîbû pê nebihariya xwe. Ew kevirê ser dilê Îsên wekî bihariyê nahêle Îsa nêzîk be. Ewan çaxê kevir rakir, Îsa kire gazî got Lazaros rabe û ji miriyê çar roja xwişkê digot êdî riziye bên lê tê. Lê Îsa got wekî tu bihar kî tê rûmeta Xwedê bibînî. Şikir be navê Xudan xweyê me Îsa Nûranî bona wê mecalê wekî em dibîn hikmê ser nexweşê, ser mirinê, ser cina û guna û heye wekî ji azad ke şikir be Xudan re. Eva mecala han gelî xweş bira ez dixwazim ev ê xeberê car din bîme bîra xwe û we ez haş kirê di we heme. Gelek însan ser vê dinyayê dijîn vedişêrin, diziyê dikin vedişêrin, nemamgê dikin vedişêrin, direwa dikin, qawiyê dikin vedişêrin. Lê ber çavê Xwedê kê dikarê veşire? Ew deriyê ku Xwedê vekiriye, ne ku Xwedê haş pê tine. Xwedê dixwaze însan xaxa çav kulfeta ku îro hate gotinê, hat dilê xwe ber vekir, pê rûnê bînxaş nigê Îsa dişûşt, ber nigê Îsa ta bû, Îsa got here êdî guna neke, şikir be Xudan xweyê me re, ber çavê Xwedê veşartî tine, gelî dayika, gelî xwişk bira, gelî bira temaşvanê ku dibîn, ew ê mizgîn ez teweqet dikim pê navê Îsa wekî hûn mizgîniyê bixwînin. Ser mizgînê ane nekin, bifikirin ser xeberê Xwedê. Şagirtê Îsa Pawlos dibêje xwe binêre xebera Xwedê binêre. Wekî tu sa biqî û bijerdî tê bi xilas bî û yê ku dengê te dibî tev te dijî ew ê xilas bin. Xebera Xwedê çaxê xilas dibî tu xilas bî neferê te jî xilas bin. Îro neferê me jî hewcê kerema Xwedê ne. Hewcê wê ronayî ne ki Îsa daye me hûn in ronaya Xwedê. Gelî xwişk bira nexweşê me jî hene birayê Rafo. Birayê min î biçûk Egît e navê wî. Gelek sal nexweş e. Du cara operasya kiriye çûye Ermenistanê îro jî hate mala me bêsê. Hinek alîkarî da min pere min re anî. Got şî ku ez evan pera didim me ku xerc kim. Ez zanim dest te de tune. Lê ancax bêhna xwe dikişand digot ez ê herim Ermenistanê careke dinê jî operasyayê bikim. Min got Egîd can tu gazî Îsa ke. Nizam belkî niha mala xwe de dibî. Lê min got ez ê bêjime birayê xwe û xwişkê xwe, bêjime Îsa ku ji mirinê rabiye, birayê min were rehmê ber mirinê ye. Çimku hevala wî miriye du sal pêş de kurê wî kela wî dana ceribandina derbas be, lê wan ceribandina Xwedê dilê wan ber bi xwe dikişîne, kerema Xwedê bê hesab mezin e. Û ez teweqet dikim xwişk birayê me re şeş bira re wekî bona birayê min jî em dua kin. Ez jî tev we dua kim û şikiriyê bi me Îsa. Ez ê şikiriyê bi me Xudan. Xudan êdî bihîstine. Êdî xemê me hildaye. Êdî ew reng kerem ku îro berta bûne û guhê we dibihî, ez we nabînim, lê ew dibihî. Guhê wî dibihî. Nivîsar e, gelî xwişk bira, guhê Xwedê ker nebûne. Çavê Xwedê ne kor hinek nebîne. Tenê gune pêşa de xeberdana duayê Îsên digire. Gunê ku Îsan dike ew dibe dîwan. Wekî dengê Îsên Xweda nebî. Lê Xwedê guna jî dibexşîne. Xwedê cina jî azad dike. Xwedê miriya jî radike. Û padşatiya esman wer dike. Şikir be navê Îsa re. Şikir be bona rehm kerema wî. Ez rica dikim ber Îsayê nûranî ku dengê me niha dibihî û ew hazir e. Ew hazir e, ew vira ye. Gelî xwişk bira, hûn ku dimînin wira Îsa ba we ye. Çimku Rihê Xwedê her dera ye. Nivîsare topa dinê nav Rihê Xwedê de ne. Ber çavê Xwedê veşartî tişt tine. Xwedayê me her tiştî dibîne. Ew hizkirin e. Ew dixwaze hizkirinê pêşkêşî we ke. Ew dixwaze nûra xwe ser we de bireşîne. Şagirtê Îsa çaxê ji Îsa ji mirinê rabû serê sisiyê em dixwînin. Çaxê Rihê Pîroz standin, Pavlos, Yohena çûne civî barizgê dua kin. Nivîsare wira merîk hebû zikmakî de şil ber duyê rûniştibû û berav dikir, pere berav dikir. Rem ji meriya dixwast. Îsan gerekî bizan bigegî dilê wan bişkê ber Xwedê, ça ku ewê seqet dil makî de were rûniştibû, yanê Bartîmîyos kor rûniştibû û rem dixwast. Îro ew rem Xwedê dixwaze em bixwazin ji wî. Çimku Xwedanê me dilrem e. Şikir be Xwedan re. Çaxê Pêtros, Hovanês çûne wira gotine, Hova got çi me heye em ê wê bidin. Pê navê Îsayê Nûranî Rabe li wî naxwe hildehere. Pê çavê xwe dîtin 3000 merî ew kerema Xwedê dît. Hîngî mîkrofon tune bû, hîngî online tune bû lê ruhê Xwedê geleka pêşkêş kir, tobek bexşandin geleka qenc kir. Dîtin ew ê wekî 40 salî nexweş bû, pesnê Xweda dida, nêzîkî Pêtros Yohena bû. Cimetê gote cimetê got çima sa min dinêrin? Me pê navê xwe nekiriye, me pê qeweta xwe nekiriye. Îsayê ku we xwe xwe xaç kir, ew e rabûna miriye qeweta wî ye, eke ew niha ber we sekiniye, şikir be Xwedê re. Wedê min êdî hindik va tune bes e, çiqa gotine min. No, no, wedê te heye. Heye, heye, xeber de. Xeber de, wedê te heye. Em ê pesnê Xwedê bidin. No, wextê te heye, xeber de birayê Şîko, wextê te heye, xeber de. Şikir be doxdirtiya Îsa re, gelî xwişk bira, destê doxdira jî îro diricifin. Destê prîzidênta jî îro diricifin. Ew jî nexweş dikevin. Lê Xudanê me padşahê padşah, ew nexweş neketiye, ew nexweş nakeve, ew hatiye nexweşa xilas ke, ew hatiye gunehkara azad ke, ew hatiye wekî dilê min dilê we, rihê min rihê we pesnê wî bide, şikiriyê bide wî jiyîna ser vê dinê. Xwedê daye me. Bes e wekî em guna ra qulix kin. Bes e wekî em hikûmiyetê de bikin. Lazim e wekî em vegerin, pişta xwe bine dinê, berê xwe bine Xudan xweyê xwe. Îsa got pey min werin, ez ku bim hûn ê wira bin. Şikir be Xwedê re. Du em malekî de me xeber dida, birakî me yî cahil teva me bû, biçûktayî de civînê de bû. Dê bavê Xwedê, diyayê Xwedê nas e, gelek dua dikin. Wê ez zanim ê de birayê, xwişk birayê min, birayê Rafo gelek bona zarokê xwe dua dikin. Wekî bawermend bûne biçûktayî lê îro mezin bûne. Ber çavê xwe mezin bûne, Xudan hiştine û pey guna diçin. Lê Xudan îro gazî wan kir. Û çaxê me xebera Xwedê xeber da, min nizanbû wekî ew dibî. Min dêna xwe nedida wî. Lê birakî me ji xebera Xwedê xeber da. Ew xeber hukum kir. Xebera Xwedê qewat e gelî xwişk bira. Hikmê mizgîniya Îsa xebata xebera Xwedê rihê Xwedê dike dike nêtekî û dilê Îsên dixe. Ez dixwazim teva zarokê birayê xwe xwişkê xwe kîjan ku tobe kirine paş da sekinîne. Kîjan ku îro bona dê û bava zara zarane bona wan jî diakin. Çimku Yohana dibêje bona min şabûnê mezin zêde tune wekî ez bibînim yan bibînim zarê min rastiyê de dijîn. Şikir be Xwedê re. Issa jî ez dixwazim teva şikiriyê me Xwedê bona kurê xwe yî biçûk diakim. Ew jî mal dane dixwîne şikiriyê dide Xwedê lê hê li xebat ser heye.